ji destpêka krîzeya penaberên Sûrî, her dewleteke Ewropî jimarek ji penaberan hanîn, ew jî li gor pîverên taybetî bi her dewletekê. Brîtanya jî tevî ku jimarek hindik hanîn, lêrûlên wê gelekî cuda bûn ji yên welatên din. Yekî mezin bibe Emir Zêdeyî 65 salî wî bi kesî wî tune be. Yekî nexweş be û nexweşiya wî bi giran be û divê mutabaa bibe, neheyilla nexweşî be. Û jinka bêmêr be û kesî wê jî tune be û tikanbê bi tenê be ku ew bi tenê be ew zarokê wê hebin û zilamê wê tune be. Evana melefê wan tê qebûl kirin, tên şandin ji mekteba ê fireyê esasî li Jinêv, dûr tê şandin ji dewletê ê ketin programa United Nation, ev rûlê ê me gotin ê Brîtanya ne. Ji bo ku em bêhtir li ser rewşa van kesên ku Brîtanya hanîne bisekinin, me berê xweda bajarê Coventry, ji bo em hevpeyvîneke taybet bi malbeteke Kurd re çêkin û rewşa wan baş nas bikin. Melefê min qebûl kir û ser keşka min, keşka min çû rehmetê li Tirkiyê, min nexweşiya dil pêra bû. Piştî wê ji mar gotin melefê wê hat li qulfê seknandin ji bona nû ma wa qebûl kir bû ji bona keçika we. Piştî wê adin nader kirin ma anîn û pîreka min nexweşiya salatan pîreyê û lawê min nexweşiya sukerî pê derketî. Malbata Hesan ji kesên bextiyar bûn ku Brîtanya ew hilbijartin, lê mixabin tevdîrên rûtînî hişt ku keça wan ya ku bûye sedema derketina wan jiyana xwe ji dest bide berî ku ew bigihînin Brîtanya. Em ketin mewqeyê xwe de nû pîroz bi Memleke Mutehide Al-Azma ve qebûl kir hûn bibin watandaşê hûn bibin mustewtinî fî dewlet l-istîtan Brîtanya wilo ya zîkir bû. Me giş me kêf kir hêla hêla wilo me kir kêfa me hat qîzan peyva got goya de hûnê herin Brîtanya ê me ez nayêm ez îl vir bimînim. Hinga ve qîzan naz kir digot bes yadê wê gelekî bi dixwaz ez medresê wê bibînim bes yadê ez nagêmê wê çaxan aqlê min nekişand inû qîzan zanî bû inû wê bimre. Brîtanyayê berûva jî dewletên Ewropayê yên din wek ku Almanya û Swêd hejmareke baş ji penaberên Sûrî nebircem xwe, ew jî bi bahaneya piştgiriya wê ji dewletên hevsînorî bi Sûriyê re wek ku Urdunê û Tirkiye û Libnanê. Ciwan İbrahim, Orient News, Coventry.